حبا مال و جاه بەلا دێوەەر بوو شێخ و مەلا دوی زەمانی کێ من یێ پێ نەبوو مبتەلا کەسێ بکەوە وێ بیرێ ڕوڕەش دبە وەک قیرێ شەرم و فەدی لێ نەما بریندارەش بێ تیرێ کەسێ ڕەنگێ دیندا خوێ لێ تەڤگەڕیا li گۆر خوێ زرار دا dînê Xwedê tenê zirar neda xwe wiha got Resûlullah evîn darê mal û cah ji du gurên pir pirçî zirartir in billah zirara ew bidin dîn gur nadin pez bidirîn hedbî xwe bavê Xwedê da ew te nexin kemîn Dinya hemû jan her an û zeman yê dinya kir bar ew bû perîşan Dinya tev kelem bû êş û elem ji bo nadinyî kê xwar hemû xem bes Xweda heye min xem tune ye bo kesê bawer sebir çare ye mewtek bi sitar hem bê eyb û ar ji Xweda min xwest jiyanek bêbar hedbî neçare Xweda star e yê ket bextê wî nekir xisare Ji nedîna wê xebxebê kizîn dihat ji kezebê giyan bi pê te ket û çû tezkir me şîva eqrebê Tu pişk û mal kom bûn li min hiss û seda nedihat ji min wan zendikir xey ez mirim hatin bi qesta laşê min Bi pê te ket ruh mabû laş ez hûr kirim şubhetê aş hesret û gurbet û fîrqet bi hev re rê li min kir şaş nizanim bê çend sal çêbû Li ber dilêm cîhan reş bû cergî bi vê êşê ketim ji bil wîsalêm derd nebû hedbî dibê tiştê ku dî ji fîrqetê kes kes nedî rêya wîsalê ka li ku hûnê biger hey min nedî Yek jan e yek jiyan e lê her du jî însan e bi zar û rêwiştê xwe jin hem jiyan hem jan e Jina rêwiştê wê xweş ronî dike şeva reş janê derdixe ji dil bi ziman û rûyê geş Jina gumrî dijwar e ger ser hişk be bêar e Jana ew jina ehmeq tuxwe pê nekemare Dema jinek wiha be mêrik jî bêsewda be zik hevde hevîr disrên germa ji wan ava be Ev hevîr avê divê hey te dana nava vê hedbî tu rastiyê bêj ha çogêha navê
مرید هەنن وەک مریا ددن پێ هەv وەک میا bi tenê ew nekorin ew bê helbestî jiya mirîd ya do û îro newekevin hey goro wek rêberên dîrokî hindik mane îro ro xuya nake li qadan lê ew pir dide xwedan ew tovê xwe diçîne bi armanca berxwedan rêberê îro teelin nestewiyayî û kalin wan haynîne ji millet berjewendiyê xwezanin hedbî mirîdê başa tu guh nede şabaşa kesayetê nedialî ji bo hilkişî kaşa Wexta te dikir bir qey te bîra min nebir hesa bêlhev hatine qey te ji hişê xwe bir ez nehatim bîra te tiştê min kir ji bo te dema te ew for dikir ma kî hebû dora te hedbî dibêje naxwe te fedî nekir ji xwe tişta bixwazî dikî lê dikî dîroka xwe yê jî tirî çê dibe ma ne dims û şerab e yek helal e yek heram hiş ji dest çû xirab e dims helal e ne şerab heramî mal kir xerab bi tecrübe sabit e kare her tiştê sevab rêwişte kibr û weqar ew li însanan bû bar weqar li însanan tê kibrê biavêjin yek car ya reb dixwazim sebrê mi bik bê par ji kibrê tu min biparêz ya reb heta dikevim qebrê hedbî hikmeta xweda fêm nake aqil geda dûr û nêr nizm û bilind ew ji hev dike cuda ne ciwan û nê pîr ne dewlemend ne feqîr huzûr nema li kesî pere nake tu tedbîr ne jin aram e ne mêr dibe giha hestî kêr ji rewşa xwe nerazî ne ye azib ne bi mêr hedbî binê li rewşê guneh tê de bê hewşê ji malê dertê şahî gazina dikin paşî bihişt warê kesê baş ji rastiyê nebî şaş ger te da ser riya rast divê tu xwe nedî paş riya şaş nekî xebat başî bike bi sebat dûr dikevî ji doje wê gava ku ecel hat xweda daye fermanek
جمێژ بە ئەو بوویەفەک کەسێ سادقیە ڕاستکۆ دچم بهشتێ بشەک هەدبی تو نەکەر چاوخە باوەڕ نەبێ بکردنێخوا خودی دیتن مال خرابی دوێ نەبیش بیراخوا دەما دەتاڵیەکی bi şiddet û kotekî te ew çi qasî êşand wê jî xwe cuda nekî ka bi fikir bime jî lêdan û kulma te jî dema te li yekî xist ew êş digihêjî te jî kesê şiddetê dike li dil wî ew kar dike dil û hişê xwe neşo ew tehdê li xwe dike hedbî dibê mifhem kir piştî derfet xelas kir hin van şaşiya mekin kesê nekir wî kar kir çixwa şîrê wê pir be sor û spî an zer be erzan e bihayê kêm çêleka bi tevlî be li doşînê dixîne bêhna wê diçikîne ger çiq bî wê jî nexist ew sadilê dirjîne ger zar çepel be însan zirz û pîz be bêwijdan ew jî mîna wê kêmnirx li gor pîvana başan piştî çelê texreqe dibi jiyana beqe ji qurequrê aciz wek balona biteqe ne wek salê berê ye lê hêviya tezkerê ye êş û elem û hesret dikêşe keserê ye li ser wan rojên borî gav û saetê digrî xwezî û ax û nalîn fêde nake tu carî hedbî bike xebatê bike sebr û sebatê ji bo tu poşman nebî di wê gavê Sikratê tu jî însanan nexwaz didin bi deng û awaz di dana wan de minnet ger nedin dibe zillet te xwez ji xweda bixwaz ger da dibî serfiraz nîmetê dana xweda hikmet nedana wî da ez ne dînim ne jî mest vedixwim avê ji dest dilê min tijî bi hest her tu yî qesd û mebest çol û ciya xemilîn bi nîmeta kemilîn ji bê kesan re hêlîn te hêzê da pî û dest bi xwarina goştê teşt li zozanê te kir geşt bi aramî wek biheşt dilê min şa kir bi dest deşt û newa te kir war lê çêriya pez û dewar teyr û dilûran jê xwar li ser bera bûn best ya reb bi dila zanî tu bi her tiştî kanî hedbî tu bi bîr anî ew te zanî